Bi sedan şêniyên bajarê Reqayê jî îro sersaxî ji malbata gerîleya HPK Sîhan Bozan re xwest. Gerîleya HPK Sîhan Bozan bi nasnav Azadî Stêrk di tîrmeha 2023 de di êrîşa dewleta Tirka dagirker ya li dijî herêmên parastinê yên medyayê de şehîd bû. Konê sersaxiyê yê şehîd Azadî Stêrk li ber mala wê ya li bajêr hate vedan. Endamên encûmenên sivîl û leşkerî û şêniyên Reqayê berê xwe dan konê sersaxiyê. Di konê sersaxiyê de tekezî li ser şopandina riya şehîdan û parastina destkeftiyê wan hate kirin. Piştre wesîqeya şehîd hate xwendin û radestî malbata wê hate kirin. Ji va gelan re qebûl dikin. Em ber xwe bidin û em hetanî xwîna nuqta xwîna xwe ye talî û em nahewin û em rû nanin hetanî ku Tirkî û ew dewletên navnetewî ku me li hev par dikin hetanî ku ew nehewin em rû nanin. Her ku şehîdekî me dibe em natirsin. Em şehîdê me darin wextê ku ew wana bêdemirî bê wijdanî êrişa ser me dikin em jî ji mirinê natirsin. Em yan hebûneke bi şeref dixwazin yan jî em ê ber xwe bidin şehîdê xwe xwedî derkevin heta nuqtek xwîn di canê me de.